Yek ji fermandeyên Pêşmerge li devera Şingalê dibêje, destpêkê plana wan ew nebû ku derbasî nava bajarokê Şingalê bibin, lê hêzên YPKê plana wan xira kirin. Di heyama kêmtirî 48 saetan de hêzên Pêşmerge karî nêzîkî 200 kîlometra ji devera Şingalê ji DAIŞê bistîne. Lê ev zêdetirî 20 rojan e hîn bajarokê Şingalê nehatiye rizgarkirin û tenê serê 120 jê hatiye kontrolkirin. Yek ji fermandeyên Pêşmerge li Şingalê ku endamê YNKê ye, bi navê Emîd Şefîq Çavşîn ji Rûdaw re li ser şerê Şingalê axivî û got, destpêkê plana me ya rizgarkirina bajarokê Şingalê tune bû. Lê hêzên YPKê bi lez û bez çûn nava bajêr û plana me xira kirin. Emîd Şefîq Çavşîn diyar kir ku destpêkê wisa hatibû plankirin ku beşê bakurê Çiya Şingalê û nahiya Sinûnê werin kontrolkirin. Paşî dest bi standina bajarokê Şingalê û deverên din bên kirin. Lê hêzên YPKê ev plan têk dan. Li gor wî fermandeyê Pêşmerge, rizgarkirina tevaya Şingalê dê pir bikişîne û wiha got, Çimkî beriya ku em ê Şingalê bistînin, divê em ê duriya Hirdanê û devera Riyad û hemû deverên Rojavayê Mûsilê bigirin, paşî em bikarin Şingal bigirin. Ji aliyê xwe ve Serokwezîrê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî berî heftiyekî di kongrekê rojnamevanî de di dema seredana wî li ser mezargehê Şerfedîn ev yek tekez kir û got, Derbasbûna pêşmerge di nava bajarokê Şingalê de ne di plana me de bû. Bê ku sedemên wê bidê diyarkirin.